Berdewam dikim endamê Desteya Aqilmendan û Serokê Navenda Lêkolînên Stratejîk Abdurrahîm Temel Semavî ji Rûdawê re got, Statûya Rojavayê Kurdistanê wê bi Tirkiyê re were avakirin, xerab nabe. Li gorî gotinên wî di nava 5 salên bê de jî tiştek bi navê Sûriyê namîne. Statûya Rojava bi Tirkiyê re wê bê avakirin. Öcalan vê rê wê ji war veke a rastî. Yanî nizanim tam anî ziman min anî ziman lê statûya Rojava xira nabe. Bes wê bi Tirkiyê re bê avakirin dûm bike. Yanî bi dewleta Tirkiyê re daniştendinê hiqûqî wê destûrî wê bi hev re ava bikin wê wilo bimeşînin. Di pêşiya me de dewleta Sûrî ez di hundirê 5 sala de wê ji tarîxê winda bibe wê rabe. Dewleta Sûrî ya jî ya erdik biçûçik wê ji wa re bimînin dora Şamê Blaskê virde wirde dewleta Sûrî nemaye. Em wê karin bêjin. Ez ê ji we re li ser nexşeyê behsa wan cihên ku rastî êrişên Tirkiyê hatine bikim. Di vê nexşeyê de hûn ê Rojavayê Kurdistanê bibînin. Min got ji Kobanê heta bi sînorê Başûrê Kurdistanê yanî heta bi Dêrîka Hemko ji aliyê hêzên Tirkiyê ve hatine bombebarankirin. Hûn dibînin ev nexşeya Rojavayê Kurdistanê ye. Rojavayê Kurdistanê li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Ev der Til Rifet e. Ev rengê kesk hêzên opozisyona Sûriyê li wê derê ne lê Til Rifet di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Ev rengê zer ku hûn dibînin rengê hêzên Sûriya Demokratîk li wê derê ne yanî di bin kontrola Kurdan de ye. Til Rifet hatiye bombebarankirin, Kobanî hatiye bombebarankirin. Bêguman Til Rifet û Kobanî Dî piştre em derbasî herêma Cizîrê, Cizîra Rojavayê Kurdistanê dibin. Cihên ku lê yanî cihên ku rastî êrişên Tirkiye hatine diyar in. Li vê derê Til Temir e, ew jî di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Ew jî rastî êrişên Tirkiye hatiye. Her wiha Amûdê, Amûdê jî ji wan êrişan bêpar nemaye. Cihên ku hûn dibînin agir lê radibe ew deverên bajarên Rojavayê Kurdistanê ne, Qamişlo ye. Heta bi Dêrikê, Dêrika Hemko hate bombebarankirin. Li aliyê Dêrikê wêstgeha xazê ya Swêdî ye heye. Mezintirîn wêstgehe ku xazê derdixe, mezintirîn e ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê jî ew jî hate bombebarankirin. Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje 42 cih li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê dronên Tirkiyê ve ji aliyê hêzên Tirkî ve hatine bombebarankirin. Tirkiye li hinek cihan jî bi topan êriş kiriye, bi taybetî cihên ku gelekî nêzikî sînor in. Hem hûn nexşeya Rojavayê Kurdistanê dibînin hem jî hûn wan cihan dibînin ku îro duh bi şev heta îro ji aliyê hêzên Tirkî ve dihatine bombebarankirin. Binêrin ev wêstgeha elektrîkê bû li Amûdê ku hatiye bombebarankirin. Li Qamişlo sayloya genim rastî bombebaranê hatiye. Her wiha wêstgeha petrolê ya Koçeratan jî ew jî herêma Dêrîkê ew jî rastî bombebaranê hatiye. Wêstgeha barkirina petrolê du caran rastî bombebaranê hatiye. Wêstgeha petrolê ya Seîdê sê caran rastî bombebaranê hatiye. Wêstgeha petrolê ya Ewdê jî du caran. Firna bajarê Amûdê li Amûdê firneyek hatiye bombebaran kirin. Li Kobanê jî firneya firneyeke ku mezin bû xelkê nanê xwe ji wê derê dibir ew jî hatiye bombebaran kirin. Wêstgeha Kehrebê li Kobanê hatiye bombebaran kirin. Sê caran hatiye bombebaran kirin. Riwêlan jî Rimêlan jî rastî bombebaranê hatiye girêdayî Dêrîkê cihekî gelekî mezin yê petrolê ye. Heşt saziyên sivîl li Qamişlo, Dêrîk û Kobanê, her wiha dronên Tirkiyê çar cih û cihên asayîşê li Kobanê, şeş cihên cuda cuda li herêma Cizîrê bombebaran kirine. Di van êrişan de 12 kesan canê xwe ji dest dane, bi kêmanî 25 kes jî birîndar bûne. Ev jî nexşeyê hûn dibînin li ser xerîtê jî diyar dibe ew cihên ku rastî êrişên Tirkiyê hatine.